Teknolojiya ya bizmanî kurdî ji kanala Helep îro. Artêşa Netewî bi topên giran deverin Hesedê li gundin Abûştewîl, Umkêf, Til Leben, li Til Temir armanc kirin. Teyma sergerên bersîfê Diyar Kirgo heftê û neh ji sedî ji koçberên Sûrî li kampem Bakurê Sûriya dibin mitrîsiya belavbûna nexweşiyê de ne ji ber kêmbûna avê. Hêzên Sûriya Demokratîk hejmarek xort li ser rêgerim xwe li bajarê reqabên çav kirin û ew şandin perwerdiya leşkerî niçar. Sê endamên rêxistina dewlê hatin kuştin û hejmarek birîndar ketin di encama topbarana Rûsî bi ser bajarê Rasaftê. Encûmena karên derve di Kongresa Amerîkadê Diyar Kirgo rejîma Esed parastina qaçaxiyê dike û ji serokumarê Amerîka Dost Kirgo vê yekê raweste. Komserên Netewên Yekbûyî ya karên penaberên ji desthêlatên Libnanî Dost Kirgo tewendiya di ji penaberên Sûrî rawestine û nijedperestiyê qedex bikin.